Sîstemekî ku li ser tunekirina îradeya gelan keleha xwe desthilatdariyê mezin dikir. Ji bo vê jî dema buhara gelan ku di Rojhilata Navîn de dest pê kir, yek ji gelên ku daketin qadan di bin navê azadî de bang kirin gelê Sûriyê bû. Ji bo vê jî ji kêliyên yekem yê ku wê şoreşê dest pê kir û gel daketin qadan rastî jî tevgerekî gelerî bû. Lê em vê jî baş dizanin ku ev projeyên ku li ser Rojhilata Navîn û Hatiye amadekirin ku çawa rojhilateke navînî nû gorî daxwazên hêzê hegemonîk bidin çêkirin. Êdî ev rêxistin yan jî çalakbûna gelan êdî ji warekî ku li dijî sîstemê be ku karibe nuhbûnekê bide çêkirin dawa heqê xwe bike êdî derbasî warekî siyasetê bû. Ji bo vê jî hêdî hêdî şoreşa Gelan ya ku li Sûriye dest pê kir ji wateya xwe derket û ji mafa derket. Yekser yê ku gelekî mudaxila vê şoreşa hanê kir û xwest di bin navê birêxistinbûna gelan êdî vê şoreşê vala derxist xwe dewleta Tirk bû ku di hemû aliya di hêzên çeteyê ku dan çêkirin ku rê û sînorê xwe jê re vekir ku derbasî hundirê Sûriyê bibin ku xerabiyekê jê re bidin çêkirin. Di heman demê de DAIŞ'a ku derbasî Sûriye û Iraqê bû piştgiriyeke eşkere jê re dida çêkirin li ber çavê hemû dinyayê. Hedef û armanca wê jî ew bû ku hevpeymanê ku berê hatibû çêkirin di aliyê mîsaqê milî de karibe pêk bîne. Di eynî wextê de jî hedef û armancê wan di avakirina împeratoriyeke nû ya Osmanî ku bide çêkirin. Di eynî wextê de em vê jî dizanin ku dewleta Tirk bi serkêşiya AKP êdî pêvajoyeke pir zehmet derbas dike ji bo karibe nerazîbûna gelên ku di hundirê Tirkiyê de bêdeng bike an jî wan razî bike êdî destdirêjiyê xwe li ser dewletên herêmê dike ji bo ku karibe vê nerazîbûna hanê tune bike û bêdeng bike. Di bin vê rewşa yani em bêjin berfireh ya ku ji destpêka Şoreşa Sûrî heta roja îro jî em karin bêjin gelek destdirêjiyên Tirka li ser xaka Sûrî hate çêkirin berdewamkirina dagirkirina Iskenderon ya ku hatibû çêkirin êdî Ezaz, Bab, Idlib, Heleb, perçekî ji Helebê em karin bêjin Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê êdî ev bi xwe destdirêjiyeke li ser hebûna dewleta Sûrî bû. Lê ev ev destdirêjiya ku hate kirin jî rastî tenê daxuyaniyên şermok dihatin kirin ji aliyê dewleta Sûrî ve. Tevlî ku gelek daxwazên hişk an jî em bêjin pertekên hişk li hemberî em bêjin çareserkirina aloziya Sûrî dihat taybet ji aliyê Tirka ve ku her tim dewleta Sûrî digot hikûmetekê xwînmij e. Êdî wekê serokê hikûmeta Sûrî jî Beşar el Esed ku bi însanê xwînmijekî didane nîşandan. Lê di vê dema dawî de êdî daxuyaniyê ku derketin ji aliyê dewleta Tirk ve, ji aliyê dewleta Sûrî ve êdî nermbûneke li ji van daxuyaniya derket ku mumkin e ku her du serok dewlet werin cem hevdu ji bo pêvajoya nû ji bo Sûriye diyalogekê bidin meşandin. Ev bi xwe re gelek guman û metirsiya bi xwe tîne. Ji alîkî de metirsiyekê gelekî mezin ser yekbûna Sûriye bi giştî ye ku dîroka dewleta Tirk diyar e ku cihekî ku têkevê bi zehmetiyekî gelekî mezin derketina wê ji wê xakê tê çêkirin. Eger ev nêzîkbûn di orta Sûriyeyê û Tirkiyeyê an jî hikûmeta Sûrî û Tirkiye bê çêkirin dibe ku Sûrî vê vê Vî sûretê hanê deyne pêşiya çavê xwe ku êdî ew xaka ku hatiye dakirkirin ji xaka Sûrî êdî wê wekê berê venegere xaka Sûriyê de wê bên parçekirin û girêdana xwe yanî bibe di hundirê dewleta Tirk ve. Ji xwe ev metirsiya yekê ye. Ya dijî em karin vê jî bêjin guhertina demografîk ya ku li hundirê Sûrî de hate meşandin êdî bi vê erêkirina di orta her du aliya de bê çêkirin wê rewa bibe. Yanî em vê jî dizanin îro li Efrîn ne tenê xelkê Sûrî hundirê Sûriyê tê de ne. Xelkên ku li ji dervî Sûriyê hatine jî wan di wir de bi cih kirine. Eger wê îtîfaqiya hanê bê kirin heta kijan astê wê ev guhertina demografîk bê çêkirin, wê ev em bêjin ev kesên ku hatine û derbasî ser milk û em bêjin erza gelên Sûriyê hatiye çêkirin wê çawa bê. Guhertin wê bi vî şeklî bimîne. Yanî mirov dikare bêje guhertina demografîk ya ku hatiye çêkirin wê rewa bibe wê berdewam bibe. Ji bo vê jî metirsiyekî gelekî mezin li hemberî wê heye. Ya di jî taybet li Bakur Rojhilatê Sûrî ku projeyekê netewa demokratîk tê meşandin ku ji bo çareseriya aloziya Sûrî dibe bersiv, êdî ev lihevkirina her du hêza ya ku bi daxuyaniya tê eşkerekirin wê êdî şerekî li hemberî vê projeyê bike û emrê aloziya Sûrî hîn daha bêtir dirêj bike û ew em diyaloga Sûrî-Sûrî ya ku ji ji pirsgirêka Sûrî re bibe çareserî êdî ber bi tinebûnê ve diçe. Dîsa jî her kes vedigere wê nerîna hanê ku ji aliyê ji derve de wê aloziya Sûrî bê çareserkirin û eger bê çareserkirin jî wê ne gorî îradeya xelk û gelên di hundirê Sûrî de dijîn, gorî meslehetên dewletê hegemonîk yê ku dixwazin Sûrî perçe bikin û gelê wê bê îrade bikin. Jixwe piştî ev daxuyaniyê ku taybet ji aliyê hikûmeta AKP'ê ve derket ku êdî mumkin e hevdîtineke bi serokê hikûmeta Sûrî re bê çêkirin, li herêmên dagirkirî ewqasî tepkiyên gelên di wê derê de jî derket, him jî çeteyên ku Tirka soza êdî ku wê ew ê van herêmana bi rê ve bibin, êdî hikûmeta Şamê ji wan re wekî dijminekî ye, yanî wê lihevkirinek neyê kirin. Êdî piştî ev daxuyanî derketin hereketên gelekî tevgerên gelekî giran di wan herêma de hate meşandin û êdî giha asta karanîna sîlehên sivik û giran jî li hemberî hevdu. Ev dide xuyanêkirin ku dewleta Tirk ti carî ji gelê Sûriyê re nebûye dost û nabe jî dost. Tam berova jî wê ji bo xatirê ku armancê ku dayê pêşiya çavê xwe bi cî bîne, him jî meslehetên ku dayê pêşiya xwe karibe qezenc bike, eger li ser xwîna Sûriya bijî bê guman çi jê çi bê xwestin wê bike, tenê ji bo ku karibe hedef û armanca xwe bi cî bîne û wan meslehetana jî bi ser xîne. Ji bo vê jî ev ev nerazîbûna ku derkete ne tiştekî nû bû yanî ji ber ku ew qase daxuyaniyê ku ji aliyê Rêveberiya Xweseriya Demokrat derket bangawazî her tim dikir ku destê me her tim vekiriye ji lihevkirineke ku Rastî jî ji aloziya Sûrî re bê çareserkirin. Hêzê Sûriyeyê Demokrat her tim got deriyê me vekiriye ji kesên ku rastî jî welatparêzê Sûrî bin ku ji bo hebûna Sûrî tekoşînekê didin meşandin û rastî jî şoreşa Sûrî şoreşeke welatparêzî bihêlin. Ji bo vê jî di kêliyên Yekê jî yê ku van çeta hatin çêkirin û di herêmên Sûrî de ew qase xerakî jî xerabî jî kirin, her tim Rêveberiya Xweser ya Demokrat û Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ji bo vê kêliya hanê şiyarî jî dişandin ku ti carî tu hêz, tu rêxistinên civakî jî ti carî piştgiriya xwe bi dewleta Tirk ve nedin çêkirin ji ber ku di kijan kêliyê de bên firotin ne diyar e û îro ro ew gotinana hatin ber çav û hate îsbatkirin ku rastî jî Tirkiye ne weke muarada yanî yek koalîsyona Sûrî yan jî gelê Sûrî ber çav nagire tam berûva jî wê ji bo xatirê mesleheta xwe kare hemû ne tenê gel bifiroşe kare hemû kesên ku jê re bûn alîkar ku di hundirê Sûrî de jî bifiroşe. Ji bo vê jî li hundirê Sûrî tenê nesekinî. Kiryarê ku di hundirê Tirkiyê jî hatin meşandin rastî jî kiryarên dijî mirovahî bûn. Di bin hicetên ku destdirêjiya ciwanekî Sûrî li ser keçeke Tirk hatiye çêkirin, êdî ewqas e di hundirê bajarê Tirk de êrîşî Sûriye hate kirin lê rastî ew ew dîmenê ku derketin, ew ew çalakî ku li hemberî Sûriye hate çêkirin ku ewqas e cihê karê wan hate şewitandin, rastî êrîşa û tundiyê hatin, ew necatperestiya ku di hundirê Tirka de hatiye çandin di daxuyanê kirin. Di eynî wextê de nerazîbûna ku rastî jî kesên Sûrî ku digotin em ferq û cudahiyê di navberî xaka Sûrî û Tirkiyê de nabînin, ferq û cudahiyê di navberî yanî birêvebirina hikûmeta AKP yan jî Erdogan û yê ku xwe dikir waliyekî misilman û qebûlkirina xwe jê re dan çêkirin, êdî li hemberî vê yan jî bi van bûyerana ew derket holê. Ku ew vekirina derî ji kesên ku ji Sûriyê derbasî Tirkî bûn demkî bû û ew neqebûlkirina di hundirê Tirka de ya ku mabû yanî dirêjiya çend sala de piştî ku elema Tirk di hundirê Bakurê Sûriyê de hate şewitandin, piştî ku nuqteyên Tirkî di hundirê Bakurê Sûrî de hatin hedefgirtin ji aliyê çeteyê Tirka ve êdî ew necatperestiya ku hatibû veşartin hate derxistin. Ji xwe daxuyaniyê ku ji aliyê Hêzê Sûriyeya Demokratîk Qesedê û Meclisa Sûriyeya Demokratîk Mesedê û Rêveberiya Xweseriya Demokratî ya Bakurrojhilatê Sûriyê derketin ku ew li dijî nêzîkatiyên ku li hemberî hemwelatiyê Sûrî di hundirê Tirkiyê de tê meşandin, li dijî hedefgirtina gelên Sûrî di hundirê bajarê dagirkirî de ne. Êdî deriyê vekirî ji diyaloga Sûrî-Sûrî re ji bo rastî jî çareseriyekê ji aloziya Sûrî re bê dîtin. Ew gavekê erênî ye ku rastî jî wekî komcivîn û xebatekê bê çêkirin ku hemû hêzên rastî jî yê ku ji bo xizmeta Sûrî kar û xebatê xwe din de meşandin û destê wan di xwîna Sûriya de tune bû, êdî deriyê wan vekirî ji bo diyalogeke vî şeklî. Ji xwe eger nêzîkatiyên vî şeklî bê çêkirin ew aloziya Sûrî ya ku êdî li dû xwe nêzî 13 sala dihê li ber bi tunebûnê ve diçe, zor û zehmetiyek ku gelê Sûrî jî dîtin êdî wan zor û zehmetiyana jî ber dawî ve diçe.